ev kampa Rojava ye ku dikeve li gundewarê bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê. Ev kamp nîzikî 3000 derbederên Ereb yên parêzgeha Hesekê li xwe digire. Lê niha di rewşeke xirab de dijîn ku pîwîstiya wan bi kelûpelên sereke hene ji bo jiyana xwe birêve bibin. Ev kamp pêwîstiya wê bi xizmetguzariyê heye. Di cem me de rewşên nexweşiyê derdikevin û gelek caran kesên di kampê de jiyana xwe ji dest didin. Kampa Rojava ji aliyê netewên yekgirtî ve di havîna sala borî de hat avakirin û hejmarek ji rêxistinên mirovî tê de kar dikin. Lê taniha kar bi qelsî tê kirin û bi taybet ji aliyê perwerdê ve. Tu rêxistinekî alîkarî ji me re pêşkêş nekirine û bi taybetî ji aliyê perwerdê ve. Me kadroyê perwerdê di hindirê kampê de heye. Eger rêxistinên di kampê de piştgiriya me bikin, em ê zarokê xwe bidin xwendin. Aliyê tenduristî jî ne kêmî aliyê perwerdê ye. Ku taniha ne navendên tenduristiyê û ne jî tîmên tenduristiyê di nava kampê de tune ne. Mixabin me gelek pêşniyar û daxwaz ji rêxistina UN re pêşkêş kirin. Lê tanha tu karên berçav nehatine kirin. Niha gelek kes pîwîstiya wan bi neştegeriyê hene. Lê her dibe rewş xirabtir dibe. Li derdora bajarê Dêrikê du kamp hene. Kampa Newroz û kampa Rojava. û li gorî welatiyên Dêrikê ku derbeder û koçberên di wan kampan de di rewşeke xirab de dijîn.